Ê kurê min ker reqem du ne sê, çawa panik zivrît, mîzanî jî wesa zivrîtin. Bo muhîm dilê mirovî nezivrît. Karên Koma Peyam li salên noda de egerê serekî yê nav û dengên wê komê bûye ku piraniya karên wê serhatî û rexne bûye bi şêwekê komêdî. Lê di niha de û serarê pêşkeftina teknolojiyê ew kar wekû caran nîne û hind rewaca xwe jî di nava xelkî û bazarî de nîne. Wekû endamên ewê komê dibêjin, karên komê yên salên nota de hemî çîrok û serhatiyên Kurda bûne. Lê di niha de kar bûye bazirganî û hin girîngî bi sînaryoyê nahête dan. Karê me hemî serhatiyêd kurdewarî bûn, hemî çîrokêd kurdî bûn, hemî wek bêjin ji kelepûr û tûrafê kurdî me tînan. Mecbûr bûn karê sîkê dikin, karê bazirganî dikin. Karên bazirganî jî di rastî de kualitiyeke baş nayêne çêkirin. Yê mulokimê dikin, tu vê lehzê de ki here çû vê jî eynî ji tu vê ki here çî din heşt saetin çî duo tê din ê yo me çoro çî çoro tê din. Ne ewa ku çîrokîn usûl jî bo ticarî hate sîkê. Ticarî wextê fedayî dema mirovî neken û û televîzyon dema mirovî neketin û bîte ya ticarî ticarî dê wisa bîtin. Dê ya lawaz bî dê ya kêm û kosî bin dê sînaryoyê bêxêr bîtin dê çîrok hema dê ji xwe vekêne pare hema dê serf ken bes tiştek pê ve bêtin Çend çi çî çi ne çî mişkîle nîne. Wek ew dibêjin negirîngîdana dezgehên ragihandinê taybet kenalên kurdî êk ji wan egera ye ku koma peyam berev mirinê ve biçît. Xwedê hemû ez bêjim yanî de'm nohête kirin. Çi kenal xwe li me nake nexwedan. Çi kes de'ma me naket ku em wekî berê temsîliya çêkeyn û heke wela hizret lawê te û em her ew hunermendê di berê nûkeynê di komêdî evê alemekî heşmet kir û em tisîkê de me me Sengo xwe hebû tisîkê de nûke de'ma me nakin, horîkoriya me nakin, mecbûr în dê mîne di malê xwe ve betana şolê de. Em zanîn şûla me nîne tar, em zanîn em ne hikmetîn, belê em yê şûlê pal dideyn. Em ne hikmetîn, boxtira Xwedê me tê nebe. Koma Peyam ya devera Amêdiyê li sala 1994 ê hatiye damezrandin. Li wan sala bi sedan parçeyên zarvekirinên komedî ku hemî serhatî û çîrokên kurdewarî bûyne û hin ji wan jî rexnên nerasteoxwe bûyne ji bo hikûmetê û şiyayne nêzîkî 500 parçe zarvekirina berhem bînin û nav û dengên xwe li Kurdistanê bi giştî û devera Badînan bi taybetî bînin. Lê di niha de wekû endamên wê dibêjin, negirîngîdan bi koma peyam egerê lawazbûna karên wê ye. Nîhat Oremarî NRT, Qeza Amêdiyê.